Merhaba jwara ve cari ve pêşniyazeke nû ez li pêşberî we me û ji edebiyata cîhanî klasikeke navdar de ez ê pêşniyazî we bikim. Wergerî Kurdî kurmancî bigên. Pêşniyaza nû Suç û Ceza, romanı Suç û Ceza, nivîskarê wî ji xwe hûn zanin Dostoyevskî. Ev ji bo Kurdî kurmancî hatiye wergerandin ji weşanxaneya Nûbiharê hatiye çapkirin. Yê ku wergerî Kurdî kurmancî ji kiriye Medeni Öğüt çapa duyeme. Yani wek hûn zanin ji bo birastî jî zimanan ji bo pêşveçûn û dewlemendiya zimanan xala herî muhîm ew e ku xala wergerê ye. Li hemî tecrübeyên milletên neteweyên ku bûne netewe ango ew proseya netewebûna wan da meheqek xala herî muhîm wergera ji zimanên din bo zimanê xwe ye. Taybet dagirkerên me Tirkan binêrin hûnê vê meselê bizanibin ku wan çawa hesasiyeteke ji bo wergerên cîhanî xistine pêş em bêjin ew nîşanî me dane. Divê em Kurd jî vê tiştê bikin rojeva xwe û bizanibin van salên dawî gelek werger çêdibin lê têra me nakin helbet lê yên ku hene divê em hay jî hebin û wan êdî bi zimanê xwe bixwînin. Ne hewce hûn Suç û Cezayê bi zimanekî din. Divê bi Kurdî kurmancî bidin ber xwe û bixwînin. Rastî jî ev ciyê şanaziye ye ku yani Kurdî helbet têra vanan dike lê ji bo ku têra wê bike divê bê bikaranîn îro jî divê pirtûkê de hatiye bikaranîn. Zimanekî herikbar û zimanekî rastî hêsan bikaraniye wergir. Ji ber wê ez bawerim dê hûnê pir zêde gazdindan nekin. Ji ber wê helbet Dostoyevskî wek em bêjin yek ji wan kesên navdartirîn romanûsekê cîhanî û taybet edebiyata Rûsan da û ji bo netewebûna Rûsî jî navek gelek muhîm e. Yani li vir wê civaka xwe, wê civaka şerpeze, feqîr, belengaz nişanî me de vê berhemê de. Yani bi giştî dema ku em lê binêrin. Helbet karakterê sereke Raskolnîkov êdî yani ji pirtûkê jî bêtir hatiye naskirin. Min xwest ez vê carî jî bi wergereke cîhanî, klasikeke cîhanî em bêjin berê xwe bidim we. Divê hûn vê jî têxin lîsteya xwendina xwe û vê zivistanê berhemeke qerra xweş e, di hûnê bi kêf bixwînin. Bi xatirê we.